Sekreterê Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurdî li Sûriyê Mihyedîn Şêx Alî ji Ronahî TV re got, armanca êrîşên li ser Şêx Meqsûd Eşrefiyê tunekirina nasnameya gelê Kurd e. Şêx Alî piştrast kir, çiqas komkujî û qirkirin çê bibin jî dê gelê Kurd her dem di nava têkoşîn û berxwedanê de be. Zikreşî û çavsoriya li dijî gelê Kurd ji berê û paşê de ye. Ev sed sal in îro berdewam e. Ev dijatiya Kurd, zikreşî û çavsorî li dijî hebûna Kurd li Sûriyê bi taybetî, her wiha li seranserî Kurdistanê û Rojhilata Navîn ev şovenîzm, ev irqçîtî û di pir ciyan de jî meselê binpêkirinê mafê însanan, mafê mirovan û digihê asta qirkirinê, asta qirkirinê. Û bi taybetî li vê dawiyê li Helebê li dijî sivîlan li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê xwestin ji ber ku Kurd in. Ji ber ku xwedî ziman û nasname ne, yanî bi hovîtî, bi hovîtî hêriş bi ser xelkê me yê Kurd de li Helebê çêbû û xelk bi hezaran koçber bûn, her wiha gelek birîndar çêbûn, gelek mal xera bûn. Armanca va hêrişên hovane ku çêbûye li vê dawiyê li Helebê li dijî pêkhateya Kurd, Armanc ku hebûn û nasnama Kurd ji ortê rabe. Lewra yanê çendî zehmetî, çendî qirkirin, çendî Kurd bombebaran kirin çêbibe, ewqas te bivê nevê xebata Kurd her dê berdewam be. Xebatê miletê me yê Kurd çi li vir çi li ku dibe bila be seranserî.